Belê hunermendê hêja Ciwan Haco yek ji stêrê muzîka Kurdî ye bi rastî di ev serdema nû de ku karîbû bi stranê xwe, muzîka xwe, bi şêweya xwe weke dîbistanekê, rêbaziyekê di muzîka Kurdî de çêbike. Ez gelek gelek spasiya te dikim ku te derfet da min û bû mêvanê programe ya ya Deng û Reng. Her wisa jî Radyoya Dengê Amerîka beşê Kurdî. Xêratina te dikim pêşî. Gelek spas Birayê Luqman. Mamoste Ciwan ez hinekî dixwazim te bi şûn divegerînim çend salekî çend pêlekê te bi şûn divegerînim Tirbespiyê, malbat, Radyoya Diyarbekirê, stranê Elewiyan, her wisa jî ew civînên ku di mala we de, malbata we de çêdibûn. Ya dinê jî tembûr, tembûra ku niha heyanî niha te hilgirtî di nav destê te de yê û wek bû yek hevalekê ji te re heqwase sal. Dixwazim hinekî vegerim li ser wan tişta, bandora wan li ser Ciwan Haco weke hunermend, wek kes. Heyanî ana hîn di stranê te de, di şêweya te de, di axaftina te de hîn diyar dibin. Ewana neçûne. Yanî hîn di bi Ciwan Haco re mane ji wê dema dûr de heyanî ana. Bandora wan li te çi bû? Kî sed kî hişt di malê de di ku tu berê xwe bidi muzîkê û tu kesayetiya xwe ava bike û bibe yanî weke rêbazekê di muzîkê di muzîka kurdî de? Belê, Raya Luqman, silav ji te re û kesê ku niha li me temaşe dikin yan guhdarî dikin. Te behsa gelek mesela te kir, nizanim ji kûrê ez dest pê bikim. Lê rast e, ez di malbatekê de mezin bûm ku saz li mal hebû. Û ez gelek cara vêna jî dibêjim, ez dibê sebeba vêna ji ber ku em di nav êzîdiya de mezin bûn. Yanî hê wexta mala me li Bakur bû, di vir wexta em koçber bûn, Êzîdî hebûn di nava jiyana malbatê de. Saz her daîm çavê xwe got saz li mal hebû. Min jî weke zarokê malbatê min raşt sazê min xwe re min lê dida. Yanî tê pêşî bû mamoste ya kesek li pêşiya te hebû wek di malbatê de? Hebû, çawa bavê min li sazê dida, amê min li wan li sazê didan. Belê. Lê di wê demê de dizanî çawa bû yanî eyb bû bi yekî ji hineke dî re ji xerîba re mesela yekî saz lê dabana. Erê wilo bû yanî ji hevdû re lê dixistin ji nav hevdû de saz li mal hebû û gelek ji nav malbatê weke vê li sazê dan min jî min çavê xwe vekir saz hebû min jî me di sazê da me wilo min berdewam kir. Yanî ez dikarim vê nabêjim zaroktiya yekî ji bîra yekî naçê devereke wê mezin bûyî ji bîra yekî naçê gundê Tirespiyê her di jiyana min de heta sax bûm wê di jiyana min de wê mênê. Belê. Her daîm yanî yek nikare tişkî halo yek yek ji bîr bike û naxwazim ji bîr jî bikim. Belê. Belê mamoste çûna te ya Ewropa ev demek dûm û dirêj tu li Ewropa mayî yanî demeke zêdeyî 35 sala belkî heye tu li Ewropa dijî. Ewropa çi da te çi ji te stend weke hunermend weke kes çi karîbû bi te de û çi karîbû ji te bistenda divê ev ev salên dûr û dirêj de di mana te li li Ewropayê? Pirsna felsefî ji min dike Luqman. Ez karim vê bêjim Ewropa gelek tişt da min. Lê gelê lê gel tiştek ji min nestand na çima wê tişta ji min sê na bawer nakim ku tiştek ji min standibê. Na bilaks ya ke bi yanî çûna xwe Ewropa ez wila lê dimeyzênim ez dibêjim baş bû tecrûbeke gelekî xweş bû ez fêrî gelek tişta bûm. Ez fêrî kultûreke gelekî serkeftî bûm, te fêm kir ez gelek ji wan ez fêrî gelek tişta bûm û lê lê elamet istifham weke dibêjin. Belê. Însan girêdayê welatê xwe ye. Niha tu bêjin tu bê Ewropa hemû ji te re yan welatê te Kurdistan, ez ê bê Kurdistan. Belê. Belê. Însan bi welatê xwe ye, însan bi miletê xwe ye. Te fêm kir? Gelê tişta fêrî ji wan ez fêr bûm. Lê ez bi îdî bes e. Yanî gunha ji min hatibana. Ez vegerim welat û Kurdistanekî ava bikim ez ê sibe ez ê jî ez ê vegerim. Lê dibêjim înşallah tiştê xweş wê çêbin. Em jî weke her miletekî em dixwazin heqê xwe bistên. Em jî weke her miletekî em dixwazin dewleta me hebe ew heqê me ya. Ne kêmtir ne zêdetir ji cîranê xwe. Em jî weke Tirka, weke Ereba, weke Farisa ji xwe re mêzêne li Ereba mêzêne 24 dewletê we hene. Qeter bû dewlet, Kuwêt bû dewlet. Her çiqas bi rastî wî yanî gereke dewlet ev dewlet çê jî nebû wan yanî warê rastiyê Ereb in tarî de bêm kir yanî karîbûn bibin weke nav Siûdiyê de jiyanî bikin yan nav Iraqiya de jiyanî bikin. Lê dewletê wa çi bûn yanî zanê ku bi rastî tiştê şaş çûbûne Rojhilata Navîn û miletekî weke Kurda ku 40 milyona belkî 50 milyon jî hebê lê naxwazim ez zêde bikim bila 40 bê hebû em hê bê dewlet in. Fêm kir? Lê yanî zanê ku ew Shakespeare ku çê bûyî bi rastî çewt bû, şaş bû. Hêvîdar im niha Ewropî û Amerîkî weke goyê fêm dike ji meselê dixwazin î de bi rastî Rojhilateke Navîn ya ku her însanek heqê xwe tê de bistênê em jî weke miletê Kurd em jî dixwazin heqê xwe bistênin. Belê. Rast e em jî hêvî dikin. Em jî hêvîdar in em rojekê te bibînin tu li Qamişlo, li Hesekê, li Efrînê. Tu jî konserên mezin li wê de çêbike, xelkên hezkirê te li wê de li dora te bin. Sorry sed ew jî xewna min e û ji nêzîk ez bêjim ne dûr e. Belê. Mamoste em hinkî vegerin berhemên te rastî yanî stayla ku tu bi kar tîne di muzîka xwe de stayleke modern e, stayleke ewropî ye lê te ew reh û û bengeha muzîka kurdî te nekuştî tê dî yanî her tu lê wextê tu tu stranekê Ciwan Haco guhdar dike tê binare caz tê de yê em bêjin rak tê de yê lê reha kurdî ew hevoka kurdî tê de nehatî kuştin hîn tê de geş dibe û vejîn dibe. Gotin di li cem Ciwan Haco gotin gelekî girîng e. Gotinê xwe dineqîne. Bi taybetî ew berhemên te, albûmê te yî pêşî gelekî neqandî bûn. Te ji Cegerxwîn, Sebrî Botanî, Mîr Celadet, Qedrî Can, xwişka te û heyanî Hejar jî te te hinek helbestî bi kar anîn. Gotin li cem Ciwan çawa yî di berhema wî de? Girîngiya wê li cem te çi ye da ku tu tu bi kar bînî û di strana xwe de, di muzîka xwe de, di berhema xwe de bi şêweyekî di dixwendin? Gotin û muzîk, melodî yanî hevdu temam dike, te fêm kir? Belê. Yanî girêdayî hevdu a. Nû wexta ez hatim Ewropa bi rastî yanî Kesekî Quranê min e Goran Navî Goran Haco bi rastî wî na gelekî alîkariya min kir. Ez karim bêjim ew qet tiştê ku niha yê ku niha te nav kirin weke Qedrî Can, Rojên Bernas meselen Cegirxwîn min nas dikir bi rastî. Belê. Şara Bilûra min heta vê tariyê şara Memed Uzun mirina Egîdekî yan destana Egîdekî. Goran bi rastî ev qa tişt şanî min kirin bi rastî. Yanî tesîra îna gelkî di vê meselê de heye. Û ji min re jî bi rastî gelekî muhim bû ku ew ew tekstê ew ê bi rastî ku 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 nav û deng bûn min dixwest ez muzîka wê çêbikim. Û baş bû çêbû. Tişkî baş çêbû bi rastî. Muhim bû bi rastî ew na weke vê tarîxa weke vê jiyana min ê muzîkî de ew gotinê wa camêra bê wana ez karim bêjim niha ciwan ne di vê qûnaxê de bû. Spasdarê wan me û her wisa spasdarê kuramê xwe me Goran Haco jî got hişt got ez wana ez ji nêz ve nas bikim yanî Kes tiştê ku nivîsandin. Ez werima pirsa te dî ser mesela divê pop û rock û te ji muzîka kurdî tu dûr neketî ya çawa ez ê dûr kevim. Ez li turistiyê mezin bûma. Ez li nav gundê xwe de ez mezin bûm. Yani ez ê çawa ez ê ez ê ez ê ruhê kurdayetî ya muzîkê çawa ev navê mire bê wê mire mênê heta ez sax im. Û ji loma jî spas bo Xwedê ku hê ku Kurd li me guhdarî dikin jî ev jî ji wê natê ji ber ku ruh Kurdî ye. Rast e hemû elementê ku te gotin ji muzîka xwe de kar tênim. Yanî caz tê de heye, rock tê de heye, pop tê de heye, soul tê de heye. Lê bingeha wê Kurdî ya 100%. Lê tiştê balkêş min dixwest got çi bibê yanî tiştekî nû derkevê di muzîka kurdî de û ew mîks yanî têkel wexta ku muzîkvanê ku mir lê dan heta îro jî ez wana serbest dihêlim. Ez nabêjim wana divê talo lê bidî. Ez dibêjim muzîk reh e. Ne ser kêfa min lê bida. Got hatî stûdyo te stranên te lê dan yan jî wexta live konser çêdibê. Ne ser kêfa min lê bida. Ser kêfa xwe lê bide. Divê dilê te jêr lê bidê. Ne yê min. Fehmkir? Û ji loma jî ew tişt derketin, derketina holê ji ber ku mêj ku bi rastî ew muzîkanê ku mir lê din ev wexta ku Alman bûn, Neroj wexta Nerojî bûn, Swêd wexta Swêdî jî bûn, min serbest hiştin, min got yanî çawa yanî tiştê wa jî bikeve nav muzîka kurdî de û tişkî têkel çêbibê û baş bû çêbû. Ez karim bêjim ez ez her her kêlî di nav meselê de ma, her deqa, her saet te fêm kir. Ji min re tiştê niha bûyerê ku dibin Rojavayê Kurdistanê bûyerina gelek balkêş in, bûyerina xweş in, her çiqas qurbanî têne dan, gelek ji xortê me, ji keçê me şehîd dikevin, dilê me li cem wa ye, li cem malbatê wa ye. Kurdistana Rojava yanî tiştê gelek baş tê de çêbûne. Niha Kurd erdeke ji Efrînê bigire heta Dêrikê ketiye destê Kurda de û baweriya min jî ku destê Kurda derkeve lê tiştê ku ku ez weke Kurdekî Ku ji gundê Turespiyê me tiştê ez dixwazim ku yanî kêmasiya wê me behsa başbûnê wê kirin ha yanî gereka Kurd hemû xwe di vê Rojavayê Kurdistanê de hemû yanî hemû partiyê siyasî, tevgerê siyasî û înstîtûtê Kurda hemû îtîfaqeke Kurda li wir çêbûbana. Maalesef ev hê Kurd negihanê de hêvîdar im ku gerek hemû partî û rêxistinê Kurdan vê nazanibin. Zerfek ji me re Kurdan re hatiye taybet Kurdistana Rojava gerek ev ji destê me neçê. Belê. Û ji destê me neçê wexta ku tifaqa me Kurdan hebe. Ez dixwazim hemû kes li wir de be. Te fêm kir ji min? Belê. Yanî her kes. Te fêm kir? Baş e. Yanî hemû partî û rêxistinê siyasî gerek e xwe di vê Kurdistanê de li cihê xwe xwe bibînin. Bila tîfeqa Kurda hebe û ev nayê kêmasiya ku ez dibînim ne ku parçekî mezin ji Efrînê heta Dêrikê bikeve destê yek partiyeke Kurdî de ez baş nabînim, ez weke bê sihî nabînim weke ku dibêjin. Gerek e evê dî jî di nav de bin, gerek e Niha ev pêşmergê Rojavayê Kurdistanê îro min di Rûdaw de min xwend got 5000 pêşmergê Kurdistanê got niha li Başûrê Kurdistanê ne wê vegerina Rojavayê Kurdistanê ez tişkî baş bînim gerek ew jî direx birayê xwe yê PG de PD de şerê va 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 zalima bikin. Yanî gerek hale bê gerek tîfaqa Kurda çêbê yekîtiya Kurda çêbê ji ber ku Zerfek ji me re hatiye ez dibêjim ji nêzîk ji Efrînê heta Xanixînê wê dewleta Kurdî gerek çê bibê ez hêvîdar im ku çê jî bibê û ev heqê miletê me ye heqê Kurda ye û ez dibêjim wê çê jî bibê. Baş e ev got yanî gotinê te cihê rêzgirtinên rastî lê di aliyê siyasî de mixabin yanî siyasetmedarê Kurd, partiyên Kurda Gelekî guhê xwe nadin hunermendê xwe, şêwirmendê xwe, aqilmendê xwe da ku karibin tiştekî li ser erdê bikin rastî. Yanî wek kesekî wek te niha bi dehê cara te ev gotina xwe gotî, goti Yekîtiya Kurda dixwaze. Rola hunermend çi kar bike mamoste? Birayê Luqman ha va ye niha ev hevpeyvîna niha ku ez te nakim. Belê. Yanî hêvîdar im ku tesîreke xwe vê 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 tîfaqa Kurda de bike. Yanî tiştê halo namê çi kin? Yanî bûyerê ku li Kurdistanê çêdibin em ser distrênin. Kobanê çêbû me ser strand, Serêkaniyê çêbû me ser strand, berxwedana Serêkaniyê ya Kobanê wilo. Yanî Şengala dûr de jî me behsa tîfaqa Kurdan me kiriye te fêm kir. Yanî ev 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 destê tiştê ku ji me tê em ev dikin lê mixabîn me'el esef. Serê wana ne vala ye, te fêm kir? Yanî îro Kurdistan însanekî ku di nav şer de jî bê bi rastî ez hinekî wana fêm dikim yanî di nav şer de na, di nav xebatekê de na, karekî de na yanî hem li Başûr şerek heye hem Rojava şerek heye. Gerek gereke partiyê siyasiyê Kurdan gereke li hunermendê Kurdan jî guhdarî bikin. Gereke miletê xwe guhdarî bikin. Ev gotina ku ez dibêjim Seryekîtiya Kurda, tifaqa Kurda gereke tifaqê bikin ne ku gotinê min in ez dibêjim. Ev gotinê miletê min in. Herê yekî ji Turismiyê yan ji Amûdê bipirsa wê va gotina wê ji te re bêje. Ji Qamişlewilo, ji Serêkaniyê, ji Efrînê, ji Dêrikê û ji ku dê jî ji bê. Dî Kurd hemû li Diyarbekirê wilo, li Hewlêrê wilo, li Silêmaniyê wilo, li Mahabad wilo. Kurd hemû li tifaqa Kurda dikin. Ji bo ku em Kurd dizanin û tifaqa me nebe, yekîtiya me nebe em ê têk çin. Zerfekî hêja ji me re hatiye gerek em kar bênin. Ev 100 sal em bê Kurdistan hatiye ber destê me gerek em biparêzin. Gereke ti partî û rêxistin nebe ev ya min tenê ye. Ne ya ne ya ti partiya ya. Ev ya miletê Kurd ê rast e. Ew partî xebatê dikin, kar dikin, karekî hêja dikin, hermeta min ji wan re heye, ji hemû wan re heye. Gerek hemû xwe di nav vê vê tevgerê de bibînin. Di nav vê dozê de ji bo ku ev doz doza her kesî ye, her kurdekî ye. Belê tiştekî te heye projeyek te yan yanî bo bo pêşerojê de li ser ev mesela yanî albomek yan stranek tiştekî taybet heye got hazir bike ji bo pêşerojê li ser ev gotinê gote gotin niha. Luqman ez dibêjim tiştek nema me negot. Ez bêjim na yanî ez bêjim tiştek mesela albomek berhemek berhemek yan konserek tiştek heye got di rojê tê tu bike li ser li ser Rojavayê Kurdistanê. Ya ez çi niha weke bê niha tiştek serê min de niha walla nî na walla lê devera ez bigihimê de ez dibêjim ez devera ez digihimê ez diştexilim devera ez çi hevpeyvîn bê halê bûyerê ku çê dibin em ser distrên ser dibêjin. Rast. Ez bêjim wê çê bê. Planê te tune yê tu here Kurdistan roj Rojavayê Kurdistanê di rojên tê de. Wellahî Got tu here li wê de konserekê çê bike yan jî here wê de wek serdan. Niha niha wellahî niha vek rast rast bêje niha ne wextê konsert e ya ya rast rast bêje. Niha tu pirsa gerî te ji min kiribana baştir û tê çê di şer a. Her şer dike her ew muzîka te yanî li hemberî gelek rastî. Niha tişkî wilo nîne lê hêvîdar im ji nêzîk û dikarim li Qamişlo bê çawa li Batmanê tişkî wilo mezin me çêkir. Hêvîdar im ku ji Qamişlo jî li wê deşta Qamişlo jî em ji nêzîk tişkî wilo bikin. Belê. Baş e ez gelek gelek spasiya te dikim mamosteyê hêja Ciwan Haco te ev derfet da me rastî bi kurtayî ku hinek têbîniyên xwe nerînê xwe tiştê xwe te hinekî bi me par kir. Gelek gelek spas. Rayvan. Tu sax bê. Gelek spas. Gelek spasiya te dikim. Tu sax bê, tu her hebî. Bimîne di xêr xweşiyê de. Serçavên, orbên. Sax bê. Gelek spas.